Li bajarê Dirbêsiyê kêmbûna mazotê dibe sedema derengketina ard û ev dihêle ku carnan firne raweste. Jenetorên elektrîk bi taybet di navbera hatina rawestandin ku her wiha çêkirina nan jî kêm bûye. Rêveberiya firneyan xwestin ku ard were debokirin da ku di rewşên awarte de karê firneyê dewam bike. Çavkaniyek ji Komîteya Sotemeniyê ya Dirbêsiyê diyar kir ku herêma Cezîrê rojane 59 tankerên mazotê werdigirt da ku pêdiviyên sektorên cuda bi cih bîne, lê niha rojane tenê 16 tanker têne bajêr. Vê pirsgirêkê ne tenê li bajêr e, lê bandor li xelkên gundên derdor jî kiriye. Dema ku firneyên gundên wan naxebitin, şênî neçar in ku ji bo bidestxistina nan biçin bajarê Dirbêsiyê.